Herêma Efrînê bi civaka xwe ya vekirî û sekûler nas kiriye. Di çend salên borî de jinên Kurd li vê herêmê roleke xwe ya berçav di hemû beşan de hebûn û cihê xwe di her qada jiyanê de girtin. Lê piştî destdanîna Tirkiye û komên Îslamî ji herêmê re, jiyana jina Efrînê hate guhertin û kete bin fişarên cuda de. Jina Efrînî ya bi navê SE dibêje jinên herêmê di rewşeke xirab û bi tirs de dijîn û ji ber zêde gaviyan nediwirîn ji malên xwe derkefin, her wiha rûpêçan li wan dihate ferzkirin. SE ku ji ber sedemên ewlehiyê nexwest rûyê wê aşkere bibe, ji me re axifî. Wextê em kê biçûyûn me kê tişbaniya gî bi tirs bî û der em newî ji mal derketûn me şerbê xwe dikir serî xwe me kurtikî dirêj li xwe dikir me xwe diparist ji wan li ena pirî miqrêf bîn wek DAIŞ'iya bîn riyê di xwe pir bîn sîlahê gindiya hebîn yanê pir ina tirs pir bî di Efrîn de. Ê behdî wê em diçûyîn gi me tişt dihanî em ecele diçûyîn em ecele dihatin me digot ina em xwe ji van xilas dikin bila rûşikî xwe rûşikî me nekeve bila me nebînê. SE ku karîbû ji Efrînê derkeve û xwe bigihîne herêma Şehba diyar kir ku komên tundrê di kiryarên xwe yên gefxwarin, dizîn û kuştinê di ji gelê Efrînê de berdewam in û tiştê pê re qewimiye parve kir. Hatin ketin malê me, telefînê kilfetî gurmeyê me birin û zêrê gindiya birin, xwesiyê ginda birin û pere, gotin pere ille bi me din, me got pere tune, got hûn pere nedin, em kê qiçikî te bibin, em kê bibin pê din cem cêş hur, em kê bibên ino mêrî ginde esker û tev der fûj dero ye, em kê bên şer em ber we dikê vê qiçikî bibin, ku tu pere nedê me, me got pere tune ne û der ji me îna nekirin. Bûyereke din ku SE lê bûye şahîd anî ziman ku komeke çekdar derbasî xaniyê cîranê wan bû û zilamê wê malê kuştin. Bi êvarê diketin hewşa hûm tam diketin mala. Bi êvarê neqilkê ketin hewşê malê cîranê me. Yekê bi raviyana nikanî bi raviyana tiştê bir dizîn birin pere yekê bi raviyana nikanîn. Ê çûn ser xêne re ke biçiyana mêrik ser xêne bî. Ê mêrik pê hesî heta ew kirin mêrik kuştin û ravîn. Mêrik kuştin çûn xwe hiştin û ravîn. Bad wê xwe xilas kirin çûn ketin hewşik din. Pir tişt wana çêdibî. Yanî pir bi tirs bî û derbî. Jina Efrînî dibêje dema ku Tirkiyê dest danî ser herêmê ew nedikarîn derkefin. Lê piştî pênc mehan gefxwarin û destdirêjî her ku çû zêde bûn. Her wiha derfetên jiyanê jî teng dibûn. Lewma wê dev ji Efrînê berda ta ku xwe biparêzê û bi zehmetî û biriyên qaçax xwe gihand herêma Şehba. Yanî me nikanî ew bikira namûsê xwe der biparêzta. Me enê qîzê xwe û der me got em ji Efrînê derkevin. Em ravîn em derketin ji Efrînê. Bes em dûr zehmet derketin heta me xwe ji wan xilas kir derkir. B'edî wê em ji Efrîn derketin em hatin nava Şehba em hatina cem meriyê xwe. Pênc meh di ser destdanîna Tirkiye û komên tundrê li ser Efrînê derbas bûn. Hîn jî kiryar û zêdegaviyên dijî gelê sivîl yê herêmê didomin. Kesên ji Efrînê derdikevin van kiryaran radigihînin ku rêxistina Emînîstî jî gelek kiryar belge kiribûn û Tirkiye weke berpirsyar destnîşan kiribû. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba.